سروکه امریکای دونالد ترامپ گو جبو لودکیا ناتوی لأنقره لقصر سروکوماریه یا ترکیه داخویانی دا چاپمنیه. ترامپ گوت گو اگر بست قدیه او ایدی او ناخوازه به ایران را لحف بکه. Beriya rojekê artêşa Îranê bi füzeyan li du keştiyên bazirganiyê yên li dengava Hurmuzê bombebaran kir. Têkildarê bûyerê fermandariya hêzên navendî ya dewletên Yekbûyî CENTCOM daxuyaniyek da. CENTCOM ragihand ku wan weke bersiv li dijî Îranê pêla êrîşan dane destpêkirin. Fermandariyê ragihand ku hêzên wan di van êrîşan de mûşekên rêbirkirî yên hesas bikar anîne û zêdetirî heştê baregehên Îranê kirine armanc. Pasdarên Îranê ragihand ku wekî bersiv li dijî êrişên Amerîkayê 85 tesîsên neşkeriyên Amerîkayê yên li Behrîn û Kuweytê bi füze û balafirên bê pîlot ve hatine armanc girtin. Li hemberî van rûdanan Serokê Amerîkayê Donald Trump ê ku beşdarê lûtkeya NATOyê bibû diyar kir ku agirbest bi dawî bûye û ew êdî naxwazin bi rêveberiya Tehranê re li hev bikin. I felt I had to attend because of the fact that, I know. Trump her wiha destnîşan kir ku ew ê destûrê nedin Îran bibe xwedî çekên nukleerî û diyar kir ku Amerîka şeva borî bi awayekî bihêz êrişê Îranê kiriye. Trump da zanîn ku wan bi Erebistana Sûdî, Kuweyt û hin welatên din re hevdîtin kirine û balkişan ser nîqaşên parvekirina bar a di nav NATOyê de. Xalên berçav ên di daxuyaniyên Trump de wiha. Bi dîtina min ev kar qediya, şeva borî me bi awayekî bihêz êrişî Îranê kir, ew nikarin bibin xwediyên çekên nuklerî. Duh me bi Erebistana Siûdî, Kuweyt û welatê din re hevdîtin kirin. Wan 54,000 kesên ku protesto dikirin kuştin. Ez naxwazim wextê xwe bi were wan da bikim. Me li ser Îranê peymanek çêkir. Me got dê çeka nuklerî nebe, paşê înkar kirin. Derewînin, jiyana min bi çêkirina peymanan re derbas bû. Pirs ev e. Ev çendîn care tevî agirbestê û peymanê jî di navbera aliyan de şer derdikeve û Donald Trump her carî gef li Îranê dixwe gavên ku tê behskirin nayê avîtin. Çavdêr dibêjin dibe ku vê carê ji ber bandora civîna NATOyê Trump hin gavan bavêje. I don't want anything to do with Spain.